Belê bînerêt Var Media, weke em hemî dizanîn berî çend rojeka foksa hemû dezgehêt ragihandinê li ser şerê di navbera eşîreta Herkiya û eşîreta Goranan bû. Berî ev kêşe bihête yeklayêkirin an ku bi êkcarî bihête çareserkirin, careka dî li devera Behdînan şer di navbera du eşîreta de çêbûye, ew jî eşîreta Goranan û eşîreta Şerefanya. Min dixwest ez bo hewe bideme diyarkirin ku ev şere çawa çêbûye. Direngiya şeva raborî kesek ku li komelgeha Kelekçî di şeqam an ku şari'ê gundê Mirêba de diçîtin, diyar e di nava gundî de ew kese bi sara xwe radete ser sê gencên wî gundî ku li gundê Mirêba li devera Qesrûkê rûdan rûdaye. Piştî ku ew kese bi sara xwe radete ser wan sê kesa, şeredef navbera her du aliya de dirust bîtin. Piştî şeredevî diyar e piştîngî teqel ê ku du dikin. Di encamê vê rûdanê de kesek hatiye kuştin ku ji eşîreta Şerefanya bûye. Dîsan du kesên dî jî birîndar bûne. Helbet ev kesê ku hatiye kuştin navê wî Axa Xeyrî Şerefanî bûye ku dibîte birazayê Faris Axa Şerefanî xwarzayê Herkiya ye. Ew şer evê min amaje pê kirî navbera eşîreta Goranan û eşîreta Şerefanan rû daye. Eve demekê daye heta niha dezgehêt ragihandinê hîç rûnkirinek li ser vî babetî neda diyarkirin. Dûmahiyê min dixwest ez amaje wê yekê jî bikem. Devera Behdînan em hemû zanîn devereka eşîretgerî ye. Gelek caran çavdêr wesa dane xuyakirin ku egerên zêdebûna van kêşêt komelatî û van kuştinan bi wê yekê zivirît ku gelek cara ev kêşe li dîwana axaya û li dîwana serok eşîretan dihêne çareserkirin bedelî hikûmetê. Ji ber yekê dixwazin ku ev kêşe yasa pitir rolê xwe bibînîtin û dadgeh dewrê xwe bibînît û hikûmet van kêşan çareser biket. Belê bîneran ev ew zanyarî bûn evê me li dor ew rûdana ku li gundê Mirêba li sinûrê navça Derya Qesrûkê bo hewe da diyarkirin.